تماشاوانی خانی تیوی دما و خوش به هیوی دیکم روش و باش به دوی خلکی ده چند بجاری مهنه امی به هفر پارو بکن بنرخینن رخنه بکن و جار ناجی هنک قحوه جی خود ام دست پی بکن اف جوان هجا شهید نمر زاوای روژاوای کردستان زاوای غریبی بیانی جوان کدبن işkence ya PKK'di li Rojavayê Kurdistanê jiyana xweş dest da Aladîn Ednan Emîn e. Ciwanekî Kurd a ku wek wan bi sedan ciwan di şikeftên PKK de li Çiya di zindanên PKK de li Rojavayê Kurdistanê dibin îşkenceyekî giran de jiyana xwe ji dest dane. Wekî vî ciwanê han gerîla jî hebûn. Şervan jî hebûn PKK wan tasfiye kir. Bere serê malbata wî sax bi, kurê we şehîd e, şehîdê xıyaneta rêxistina PKK'yê. Qeşartî, eşkere, bê çiv û livên vala. Dîrekt. Ev ciwanê han di hevdê meha Septemberê, meha Eylûlê 2025 ji welatê Swêdê ku hemwelatiyê Swêd e hat vegeriya Qamişlo. Dixwest bizewce ji deriyê Sêmalka derbasî Rojava bû, malbata xwe dît, malbata wî li Qamişloyê. Zewicî hîna zave bû. Zaveyê yek mehî yan qedandibû yan neqedandibû. Hîna zave di 20 meha Oktoberê de 2025 hêzên istixbaratê Xwelîseriya Demokratîk, hêzên terorîst êrişî mala vî ciwanê han kirin, êrişî mala bavê wî kirin. Bi şêweyekî hovane, eskerî, sîleh teqandin, bombeyê deng jî teqandin, terorekî mezin li taxê li meheleyê çêkirin. Bi zorê wî ji nava nivîna wî birin, pêxwas birin, bêcil birin û veşartin. Ev malbat li peyî kurê xwe çû. Lê geriya. Diçe cem qesedê û hesedê û asayîş û mesayîş û ka kurê me wehat kurê me biriye, dibê nav kurê we nelcemeyê. Em kurê we naz nakin. Kî wisa dike? Rêveberiya Xwelîser, rêveberiya paradîgmaya xapû. Bi vî rengî, bi vî şêwazî nêzîkî malbata vî ciwanê han dibe piştî ku wî ji mala wî revandin. Ji nava nivîna wî, wî derxistin. Malbat dipirse dibêje ka tuhmeta wî çi ye, em naz bikin, em jî bi wer, em jî li gel we eger tuhmeta wî pir xerab be, em ê xwe jê wêrî bikin. Ka ji me re tuhmê bêjin, sebeb çi ye û belgeyê xwe jî eşkere bikin, em ê li gel we bin. Tiştek tune. Bersiv tune, bersiva sereke kurê we nelcemeyî û em wî naz nakin û me wî nerevandiye. Belkî hinek din bin, belkî kesên din bin cilên asayîşê, cilên istixbarata li xwe kiribin. Bi vî rengî bersivê didin malbatê,
malbat nasekine kezeba wan çewt e zavayê wan ciwanê wan Aladînê wan ji nava malê ji nava nivîna zavatiyê revandin û birin û wenda kirin. Çawa dilê dê û bav û xwişk û birayê vî ciwanê han têkevicî çawa rehet razîn berdewam dikin hewldanê xwe berdewam dikin xwişka wî 2 saniye tenê bi mobaylê vîdeo dikişîne dema têwî direvînin dema têwî ji malê direvînin ji mala wî ji navnivîna wî direvînin vî ciwanê hanê nahêlin jî lê xwişka wî dikare 2 saniye tenê vîdeo bigire ev vîdeo rêwan dide dibêje ev ne erebî we dibê belê xwe min kurtên dibê lê cemeyî bes em nizanin yanî sedemê girtina wî em nikarin bêjin ji ber meselên ewlekarî û nizanim çû van çîrok mîrokê xapoçî ye bi vî rengî nêzîkî wan dibin derbas dibin roj derbas dibin meh derbas dibin di heştê adarê de bi wan re telîfon dikin ji wan re telîfon dikin ji wan re dibêjin werin ji li gorî xwişka vî şehîdê hanê şehîd Aladîn li gorî xwişka wî dibêje jimara telîfonê jimara mobaylê biyanî bû ji Ewropa bû li gorî axaftinê wê yenî dibe ku istixbaratê PKK kontakta istixbaratê PKK hindir û derve bi hevdûr wilo mesele Kurdî nekiribin ku agahî bigê ji malbatê ji mobayl û ji telîfonên derveyî Rojavayê Kurdistanê li Ewropa ev mesele demekî li gorî axaftina xwişka wî ev enformasyon hebû carekî bi zimanê erebî carekî bi zimanê Kurdî jî dibêjin here lê nexweşxaneya Hesekê lawê xwe gewdî wî cenazeyê wî bi dest bixin otopsî yan jî rapora otopsîya dextorên ku rewşa wî datîne dibêje wela krîza dil pêr çêbûye a resmî krîza dil pêr erê krîza dil li kur çêbûye dema ku cem asayîş bûn dema ku cem istixbaratê PKK bûn lê dema lê malbat wî dibe nexweşxaneyekî din fotoyê nû jêr digire û dibînin ku parsiyê wî şikestine serî wî şikestiye pozî wî şikestiye rûyê wî û ji kevin de yanî mehe zêdetir jî li ser wefata wî derbas bî li ser mirina wî derbas bî îdî hindikek mayî cesedî wî xerabe bî yenî malbat eşkere li ser sosyal medya belav dikin vê nûçeyê belav dikin sosyal medya Rojavayê Kurdistanê bi wêne û bi şermezarkirin û bi lehnêtkirina Qesedê û bi lehnêtkirina PKK û PYD û berpirs û serkirdeyên vê xwelîseriya hanê sosyal medya Rojavayê Kurdistanê diteqe sîpan hemû berpirsê wan yek ji berpirsê wan e daxuyaniyek dertîne li xwe mikurtê lêborîn jî dixwaze xemgîniya xwe jî dê diyarkirin û dibêje ji bo ku hêrsa gel biçekî wilo daxîne ev tansiyona reaksiyona gel wilo biçekî dakeve dibêje tiştekî gelekî nebaş bû xemgîn bû û hêzên nizanim çi û ev bûyer şermezar dike û em ê lêkolîn bikin em ê li dû vê mesela hanê bişopînin ka kî li dû wê yê bi vî rengî de axive ji bo ku biçekî malbatê jî rawestîne û gelê Kurd reaksiyona gelê Kurd
کۆرانە و کورد لە ڕۆژاوای کوردستانی کچێکی داکەف لە هەمبەری پەکەکێ لە هەمبەری پەیەدێ لە هەمبەری خاپۆ لە هەمبەری قەندیلێ و ڤان کریارên terorane ê kujerane ê hovane li dijî ciwanên Kurd a. Evî ciwanêhan çi kiribû? Aladînê 33 salî çi kiribû? Hûn bi vî şêwazê hovane jiyana wî ji dest bibin, ji malbata wî qut bikin, ji şahiya wî ji bûka wî dûr bixin. Aladîn çi kiribû? Çi rexnel we kiribû? Tif serokê we kiribû? Na. Tif berpirsê we û rojava we û paradîgmaya we û quzelqurta we û kerafiya we û xwelîseriya we kiribû? Na. Xortekî ciwanî ku nêzî siyasetê nedibû, heta hinek cîranên ku wî naz dikin dibêjin nava malbatê gula malbatê. Xortekî wilo nerim, tê hezkirin, ji der û dor û ji cînar û li Swêcî xortekî efendî bû, li Qamişlo jî xortekî efendî bû. Ev çi anî bû serê we? Ev çi kiribû ji we heya hûn vî şiklê hovane bi vî şêwazê hovane ku dewleta Tirk wilo nake. Hûn rabin vî ciwanêhan tasfiye bikin, bikujin. Vê bûyera hovane neada wî. Emîr Hamed aktivîstê Kurd ê ciwan ew jî ji nava malbata wî birin û dibin îşkenceyê de tasfiye kirin û îwanda kirin. Dizanin ew Aldar Xelîl dizane vê mesela hanê. Emîr Hamed li kur hatiye tasfiye kirin. Dizane. Ew Fozel Yusuf dizane. Hinek berpirsên ku wê çaxê di wê dema hanê de li ser kar bûn vê mesela hanê baş dizanin. Rehmetiyê Ciwan Brahîm jî ê ku wî jî tasfiye kirin, baş dizanin Emîr Hamed çawa hat revandin û çawa hat tasfiye kirin. Temaşevanê hêja. Ev bûyera hanê neada wî jî. Qirêjî û skandaliya paradîgmeya xapoîzmê a terorîzmê roj bi roj wê hîna eşkere bib. Rûyê wanî reş, rûyê wanî terorane ê qirêj, ê ku hevalê xwe tasfiye kirin û ê ku welatparêzê xwe tasfiye kirin wê roj bi roj eşkere bibe û defterê wan vebin. Wê defter vebin. Aldar wê defter vebin. Tu çi qeysa xwe bişo, tu çi qeysa xwe veşêre, çiva bidxe û dilbixwîndara were te xweşik bike û nizanim kî te xweşik bike wê ew defter vebin. Wê kuştin û tasfiyekirina Îsa Heso were meydanê. Wê kuştin û tasfiyekirina Ciwan Birahîm were meydanê. û bi vî rengî dozlar hemû, sîpan hemû were neyê xweş bike, pîne bike, pîne neke, berpirsiyar in. Mazlûm Ebdî derkeve û dilê gel xweş bike, berpirsiyar in. Xapo ji Emiralî çi rûvir û bizire û nameyê sersaxiyê bişîne, berpirsiyar in. Cemîl Bayik nameyê sersaxiyê bişîne, berpirsiyar e. Murad Kereîlan çawa ku ji malbata Îsa Heso name bi xeta distê xweşandibû, dîsa ji vê malbata welatparêz re name bişîne, berpirsiyar in. Ev hemû berpirsiyarê vê bûyera hanên. Vê bûyera terorane a hovane. Hemû. Çi qeysa hewl bidin, xweşê bişon, çend dibi ku sibe yek çend kesa derxînin yenî. Bêjin ew bi vî rengî û vana tevlî YPG bûn û tevlî YPJ bûn û nizanim çi, dibi ku sînaryokî wilo ku karibin xwe pê
قاقش بكن چوا کۆمکوژیە عامودێ gelek سیناریۆ دەرخستن gelek سیناریۆ ئاوی ئالدارێک و قاشۆژما ji عامودê yê û gelek xapۆçiyên ku ji عامودێنê helbestvan û nivîskar û tembûrvan û daholvan û zirnevan û rewşenbîr û rewşenhevîr ê ji عامودê xwestin hewl dan kۆmkujiya عامودê pîne bikin veşêrin nebû. Wê dîsa ev defter ev bûyer çawa niha di 2026 de em behsa bûyera kuştina Enwer Ata dikin di 84 de û em vedik û kujera jî eşkere dikin wê xelk vê mesela hanê van bûyerê hanê van terorê hanê ji we re nehêle. Ev tir ji we re namîne. Gelî kujerên ku nihawin li Rojavayê Kurdistanê, gelî kujerên ku nihawin Çiyayê Qendîlê ne, gelî kujerên ku nihawin li Êmralî ne, tiştê we anî serê gelê Kurd wê ji we re nemîne. Ev êya bere guhar bi, di guhê we de, di pozê we de, di lêvê we de, di her derî we de bere guhar bi. Ev tişt wê ji we re nemîne. Giya dibin erda de, dibin kevira de namîne. Qurbanî û dost û hevalên qurbaniyan wê werin hesab ji kujera bixwazin. Berî ku ji Recep Tayyip Erdogan û Baxçelî bixwazin wê ji Xapû bixwazin, wê ji Cim'a bixwazin. Ew birîndarên ku di şikeftê de di 1992 ku emrê kuştina wan da, Cemîl Bayîk emrê kuştina wan da wê neyişbîr kirin. Ketin hindirê pirtûk û romana nayişbîr kirin. Ne tenê di rêya vîdeo na. Ketin hindirê pirtûk û helbest û romana ew birîndarên hêja ku bi fîşeka PKK fîşeka xîyanetê jiyana xwe ji dest dan û bûn şehîdên doza serxwebûn û azadiyê. Nebî fîşekê tirka. Ev mesele dibe sedî sed ez jê bawerim. Dibe gelê me jî jê bawer bi û li dû wê bi. Netirse. Çavê gelê Kurd ji dewleta Tirk neşkes dibe ji PKK neşkê. Çavê gelê Kurd ji rejîma Saddam Hussein û ji rejîma Hafız Esed û ji rejîma Xumeynî û Xameneî neşkes dibe ji rejîma PKK neşkê û ew ê neşkê. Heyfa ciwanên Kurda, heyfa Aladînê hêja, heyfa gelek keç û xortên me ku bi fîşeka PKK dibin îşkenca PKK de jiyana xwe ji dest dan. Em çawa bikin? Qey qedera Kurda ev e, çend hebkujer werin bi navê azadiyê, bi navê aşîtiyê, bi navê kurdewariyê Kurda bikujin, Kurda bikin kole. û hinek Kurd jî hene heta roja îro vê mesela hanê tên xapandin. Sîpan hemû lêborîna xwe bixwazin nexwaze ew berpirsyariya exlaqî, a eskerî, a rêvebirî, a yasayî, a siyasî, a hemû alî ew û rêveberiya wî û serokê wî Qendîlê û serokê wî Newnerî û Tewtewî ê Êmraliyê hemû berpirsyarê van cinayetên hane. Cîtema PKK dosya wê bi berê jî vekiribû. Lê roj bi roj wê skandalên wê hîna eşkere bibin wê gelê Kurd roj bi roj lanetê li vê rêxistina hanê bibin. Ev rêxistina ku heqwa se bi qasî ku ji gelê Kurd kuşt serê sedî 10 ji dijminên nêzîkî dijminê Kurdan hebû. Ez vêya pir eşkere, pir zelal, pir dîrekt ji we re dibêjim û pê bawer.
سەرساغیش بۆ ماڵباتە وی شەهیدە هێژە وی جوانێ هێژە ئەم چەوا بکن قەلەنێ ئازادیە ji PKK rizgariya ji PKK wisa giran e wisa bihayê ku ji qelenê azadiyê ji dewleta Tirk û ji rejîma Tirk û ji rejîma Îranê jî girantir mixab. Belê te me şevanê hêja ev nûçeya Hanê di 5 Oktoberê 2018 hat belavkirin. Nûçeyekî dibêje ku PKK di berpirsên payebilindê Mîtê li devera Dokanê girêdayê Silêmaniyê wan girt. Ev nûçe hat belavkirin lê li gorî ku we dît 5 meha Oktoberê 2018 navê wan navê ew her du endamên Mîtê serbazên Mîtê berpirsên Mîtê Erhan Pelçetîn û Aydin Günel ev her du qaşo PKK wan di 4 Ağustos 2017 girt û di nûçeya ku me we dît 5 Oktoberê 2018 çend meh ser li derbas bûn û ka behsa wê kirin. Ê ku bixwaze li navê wan bigere wê bibîn yenî kî berpirsê çi bû Ayhan berpirsê çi bû Arhan berpirsê çi bû Aydin berpirsê çi bû di Hindirê Mîtê dî yek berpirsê têkoşîna li dijî terorê bû yek jî berpirsê ku şebekeya yan jî netwerkên ê casûsiyetê li Hindir û dervayê welat ku girêdayê Mîtê ye ew jî berpirsê wê bû. Li gorî nûçeya vê dawî ye ku 2021 de êriş li ser garê çêbû yek ji vanan hat kuştin. Êdin jî Aydin Günel tê gotin yenî ku bi nexweşiyê jiyana xwe ji dest da li Qendîlê jiyana xwe ji dest da 2022. Li gorî nûçeya ku min dîtin yenî xuyayê her yek li cihekî bû eger nûçe rast be xuyayê Erhan li garê bûye li dema êrişê de û Aydin Günel li Qendîlê bûye qaşo nexweş ketiye lê a balkêş ew e ku dema ku eviya di 2022 de jiyana xwe ji dest dide li Qendîlê cenazeyê wî di 31 Temmûzê 2025 ji Qendîlê vedgere dewleta Tirkî û merasîm jê re tê çêkirin. Di wê merasîma Hanê de İbrahîm Kalin hazir nabe li gorî înformasyona. Di wê de nahêlin malbata Aydin jî cenazeyê layê xwe bibînin ka gelo bi rastî nexweş bû ne nexweş bû bi çi mir çi nemir çi normal e wilo veşartî bi dizî hat binaxkirin û cenazeyê wî wilo derbas bû. Ev bûyera Hanê wênekî wilo bi mij e. PKK wekî serkeftinekî ji xwe bi dest xist û reklama wê kir. Dewleta Tirk jî xwast yenî
ji cenazeyê Aydin Günel de xuya dike naxwase li du vê mesela hanê bû. Bi yerçewayê hîna bi mij û bi moran. Tiştê ji min lazim çima me vê bûyera ku 2018 de hatiye e'lam kirin ji 2017 çêbûye çima niha 2026 nêzî 19 sal serderbas bû çima stînim roja vê carekî din ji ber ku di îfadeya de ev her du kes bi taybet Aydin Günel navê bi daha casûsên mîtê ê ku di nava PKK de eşkere dikin. Bi daha ê di nava Dew Partî Çeqilmaz Partî ê ku di nava li Ewropa ê ku li Rojava ê ku li Kurdistana Başûr bi daha yani hin kes dibêjin di navbera disid heya sêsid navî hatî gotin. Bi nav PKK vana eşkere nekir. Vana endamên PKK bûn, hevalên PKK bûn di nava rêxistina PKK de ev navên ku hatine dayîn PKK eşkere nekir. Hinek ji wan heta niha di nava karin li ser karê xwe ne. Di nava PKK din. Hinek ji wan. Ev jî wekî enformasyon. Ev yek. Mixwest ez bêjim yanî çima bersiva vê pirsa hanê didim çima ez niha behsa vê bûyera hanê dikim. Ew bûyera ku sal serderbas bûye û ew her du kes niha nel jiyanê ne yek cenazî wî vegerandin yek cenazî wî venegerandin. Ê ku di bûyera garê de Qaşo Erhan cenazî wî venegerandin di şikeftekî de hatiye veşartin li gorî nûçeyên li medya Tirka de wilo tê gotin. Belkî hî mêrik sax bi jî. Belkî nehatî bikuştin. Lê ew ê din cenazeyê wî vegerandin. Aydin Günel cenaze vegerandin malbat nedît. Otopsî yani malbat xala cenazeyê wî teslîmî malbata wî bikin. Bere malbata wî biçe bi şêweyekî serbixwe lêkolîn bike bipirse. Tiştekî wilo tune. Ev aliyekî din ev lîsteya nava ku bi daha ya ez em nebêjim bi seda yanî zêdetirî di sid nav hatî gotin kesên ajanên mîtê casûsên mîtê û bi taybet di nava Ewropa de di nava rêveberiya PKK li Ewropa di nava medya PKK li Ewropa casûsên mîtê endamên mîtê alavên mîtê. Ez karim vê yanî bi rehetî wilo bêjim yanî di nava medya PKK de medya çêkerên PKK ji xwe Baqî Gul hat eşkere kirin yanî medya çêkerê PKK Baqî Gul Erdal Er jî li ser rê ye Amed Dicle jî Wehdetîn Tayfûr jî di nav de lê hinek kesên din hene evên ku bi salan e di nava medya PKK de ne lê endamê mîtê ne û casûsên mîtê ne di nava ji dewleta Tirk re û ji mîtê re dişuxulin. Wê werin pêşberî te wêşter bêje tu dev dave ji serokatiyê û tu nizanim gerek dengê wan were birîn û ev kesên êrîşî serokatiyê dikin êrîşî tevgerê dikin gerek mere helwesta me hemberî wan tund bi helwestekî şoreşgerî be çê nabe wilo lê wê wisa wilo te iqna bikin lê naz bike ajanê mîteyê kîjan yekî ku we dît wilo bi radîkalî bi sertî bi dogmatîk nêzîkî PKK bû nêzîkî Xapo bû li dora wî bikolin bi rehetî hûn ê naz bikin
ku ajanê mîteyê, zilamê mîteyê, casûsê mîteyê di nava PKK'yê de. Ji bo ku wilo xwe xweşo bike, xwe şêrîn bike, qaşo serokatiyê hez dike û girêdayê şehîda ye û girêdayê Kurdistanê ye û pin û vin û lê tirov ajanê mîteyê û casûsê mîteyê. Heqwase nav hatin gotin PKK mesele wilo nixumand û veşart û temirand. Pêve girêdayî bûyera Sakîne Cansiz pêve behsa wê jî dike, ev her du kesên han behsa vê bûyera hanê jî dike. PKK wê jî eşkere nekir. Heta niha kesên ku dema Sakîne Cansiz hat kuştin li Parîsê heta niha di nava PKK de ne li ser karê xwe ne. Heta niha xelkê Parîsê we nas dikin kî bûn û çi bûn. Behsa ev cenaver Sorotê kirin, ew jî di nav de. Navê wî çi ye Tirk, yekî navê wî Tirk e, ne Harûnê Tirk. Ferman e nizam tiştekî wilo behsa wî jî tê kirin. Gelek kesên ku di wê çaxê di wê dema hanê de li Parîsê bûn û di nava bûyera kuştina Sakîne Cansiz û hevalên wê jin heta niha di nava PKK ne. Ew Ömer Güney çi ye wê ku di Dawîd wî jî wenda kirin, wî jî kuştin. Dengî wî jî hinek dengî wî jî hat belavbû li ser social media Fethullah çî bela kirin. Çê de behsa hinek kesa û behsa hinek nava dike. Lê yanî Ömer Güney ê tetikkeş bû yanî yekî ji rêzê bû ê berpirsên mîtê ku heta niha di nava PKK de ne hîna li ser kar in, hîna di nava mîtê de ne û hîna parastina serokatiyê û parastina partiyê dikin û quretiya û tên êdin kî wan rexne bike dibêje tu ajanê mîtê yî. Kî xapo rexne bike, xapo li ser hesabê mîtê zebeş û peqlawa dixwe û wê werin ji mir bêjin tu ajanê mîtê yî, tu kî yî? Tu ez ya wilo hinek kes wilo komenta ji mir dinivîsînin tu kî yî? Ez jî carna wilo yanî ez Kurd im, carna wilo çêr û dijûna jî ji wan vedgerînim. Ez nisa yanî hewcet nake ez dubare bikim. Ê ku bixwaze nas bike bere li komenta vegere. Belê temaşevanê hêja ev bûyera hanê, ev mesela hanê li gorî me xweş nehat kolandin, nehat şopandin. Heta yanî lêkolînerên ku gerek bêtir li ser vê mesela hanê rawestiyan edêm qey nebû. Di Xanî TV jî de gerek programê wilo ê belgesel, programê diyalogê li ser vê mesela hanê mît di nava PKK de, mît di nava rêxistina PKK de ne tenê xapo, xapo ji xwe me destê xwe jê şûşt. Endamê mîtê yê ji kengî de hînak ji dema Memûr bû. Dema Diyarbekirê Memûr bû, dema Xwendevan bû, dema hat girtin gelek çîrokî wî hene. Îdî mesele nîqaş li ser nayê kirin. Lê kesên din ê rêxistina PKK ku casûs û endamên mîtê ne niha 2026 di nava medya PKK gerek ew baş li ser bihatana sekinandin, ser bihatana rawestandin ji hemû alîya. PKK hala nekir lê kesên antî PKK lêkolîner dibin, nivîskar dibin, siyasetmedar dibin, kesên ji PKK qut bû gerek
بێتر بهوربینی bi zelalî bi ziravî li ser vê meselehanê yanî rawestin û dîsa jî dibe. Dîsa dikarin lê vegerin û bikolin û program çêbikin, lêkolîna binivîsînin ji ber ku meselatî gelekî giring e ku mît çawa di rêya PKK'yê de, di nava PKK'yê de, di nava organên PKK'yê de, di nava saziyên PKK'yê de gelê Kurd kontrol dike. Gelê Kurd bi rê ve dibe û gelê Kurd jî feqîrê Xwedê yanî yan jiya vê xapoçî kesên normal wê werin û hatine xapandin û mejiyê wan hatî şiştin. Ev mesele li gorî me gelekî giring e, berê jî giring bû, niha jî sibê jî giring e. Mizgîna min li we temaşevanê hêja, temaşevanê Xanî TV xapo li we temaşe dike. Li Xanî TV temaşe dike. Lê nirxandin û şiroveyên we temaşe dike. Ev berê jî min gotibû ez niha jî dubare dikim. û xapo aciz e. Çi tiştê ku li ser wî tê nivîsandin li ser sosyal medya wî dikin zebeş, zebeş dixin distî wî, wî li ser pişta kira siwar tênin, qerf û henek, stranên ku li ser wî hatine gotin tê veguherandin û çêr û dijûna jêr dibêjin, tinazê xwe pê dikin. Xapo hemû tiştî dibîne. Xapo gotina xapo jî gihaştî wî. Gelekî hêrs dibe, gelekî aciz e, gelekî zor yanî wilo lê zor hatî ku çawa ez xapo serokê newewî, serokê newnewî, serokê tewtewî we tiştên giring dikim û tiştên mezin dikim hûn min naparêzin. Ez bûmim mijara qerf û henek û tinazê weşegosê û nizamkî û filan filan li ser sosyal medya hûn min naparêzin. Xapo ji kî re emir û telîmat şandiye? Ji rêveberiya PKKya Ewropa re. Emir û telîmat û perspektîfên bi vî rengî şandiye xapo biparêzin. Lewma di civîn mivînê gel de di sosyal medya de hûn dibînin çawa dîsa xapo didin pêş bi wilo rûkî şûştî ne şerm û ne heya gotinên xapo, tiştên xapo, teslîmbûyîna xapo mekyaj dikin, xweşik dikin. A baş ew ê wek min ji we re got berdewam bikin. De belkî qelb qirîzî were xapo bi qerf û heneka bi nîqaş em me pê nikarîn. Bi mantiq û bi aqil kes nikare bi xapo ne ji ber ku xapo pir biaqil e na ji ber ku xapo rêxistinekî li cemî heye terora fîzîkî, terora psîkolojî a dîrekt û a nedîrekt kar tîne. Lewma tu nikare nîqaş bike. Yanî tu kerîkî wilo mijî wî hatî şiştin tu çi nîqaşê pêr bike? Berê xwe bid serê vî keriyê hanê. Berê xwe bid beranê wî xesandî. Şivanê wî telomelo, ê xwaro mero, ê xapo. Berê xwe bid wî û qerf û henekê xwe pê bike heta sibê çi tê berdevê we bêj. Xapo dibîne û xapo pê aciz bike. Xapo aciz bikin. Di himbêza mîtê de nehêlin rihet razê. Temaşe dike, guhdar dike, jêr tê gotin û aciz dibe. Bi wan re diaxive bi medya çêkera re û bi berpirsê ragihandinê ê PKK diaxive hûn çawa hûn min nikarin min biparêzin lê ku çi te biparêzin? Çi te mayî ku te biparêzin? Hey xwelî ser xapo. Çi te baş heye ku îdî hevalê te ji ber te fedî dikin. Hevalê te Fuad Kafê te ji ber te fedî dike.
زبر ايداري تجبر تفدي دكش برت شرم دك حواله تجبر شرم دك كي ورت بباريزه هي خوري سرت تينا باراسنه خوازه حق واسه باراسنا دولتا ترك چيري تناك چاوي تبار ناب تينا تتيج خلق دري خلقي بقرن وسوشيال ميديا بقرن وحمو لقوري كيفا خابو باخفن لقوري كيفا خابو وباراديغمايا خابويزمي ريفا بچنو جيانا خبر دوام بكن كا ديمقراطية خابو نقاشو كسي كي بلو ديمقراطي تجرخنايا عاجز نابه سروكي نووي سروكي نونوي سروكي كرتوي اشتر بيجم لبجنو بالا تتي ما شورم نقاش يبتر بكم از شو ورم نقاشكي كل جمع ايدي او قناعات شبيه كنتي يجج زلامين ميتي شورم بيكي ميتي مناقشة بكم نقاش ترنابه انجخ بفيرنجي وام قد از دما كوز دبيجم خابو از رومتك ددمتها از قدر قيمتك ددمتها كنت نهجا يوي قدر قيمتها انا يجي از بالزلالي وقشارت يشتر دبيجم دجا تتقت ناطق حتى نهات نتقياي ما شاء الله خدير دولو تدورمه مشكا زكيتا فوتو يتي قدرت كيفن مشكا زكيتا وكي سرماساكي تجدك تجيهاش قناغا ورماندني لأميوي ديكن شو خدي ومهر رمضان تبقى شو قناغا تحقاندني دي ديولو بتحقش كيفا وش قحرة سروكي نووي انجخ بفيرنجي تماشوان هجا يعني چش وهات بيجن خاپو تماشا دكي خاپو قهدار دكي خاپو قلكي جي قرف وحنك عاجز قلكي ونجي زوري بديني بيل بنزيني بكن وبردوام بكن بلي تماشواني هجا لفر استمداو ياوي خلكي حتى خلكي كي دن ناوا خير وخشية ده بمين